Hogir Berbir nivîsî, Çîroka 40 heramiyan ji Kurdan hatiye dizîn. Dîrok wekî ku gelek caran tê gotin, bi destê serdestan tê nivîsandin, lê ev nayê wê wateyê ku rastî her tim di binê perdeya serdestî de dimîne. Çîroka 40 heramî ku bi sedsalan di nav gel de tê vegotin, bi rastî ne çîrokek biyanî ye, lê xwedî mîrateyek dîrokî û çandî ya gelê Kurd e ku hatiye dizîn. Di vê nivîsê de ez ê vê rastiya dîrokî ya ku hewl hatiye dayîn wekî çîrokek biyanî hatiye nîşandan bi we re parve bikim û dîroka wê ya resen ji nû ve zelal bikim. Gundê Heramî û Çildizê. Ji bo têgihîştina çîrokê divê em pêşî li cîh û demê bûyerê binêrin. Li navçeya Dêrika Çiyayê Mazî gundekî bi navê Heramiyê heye. Nêzîkî wê gundekî din bi navê Heramiyê û hinekî din jî gundekî bi navê Çildizê heye. Her wiha ber bi gundê Tilbisimê ve taxek bi navê Guherê jî lê heye. Ev navên ku îro jî di nav qeydên dîrokî û di zimanê gel de zindî ne, ne tenê navên cihên resen e, her yek ji wan şopek ji dîroka kevnar a Dêrikê ye. Dêrik di dîrokê de ne tenê cihekî piçûk bû, lê di heman demê de xwedî rolekî stratejîk bû. Rêya Îpegê ya navdar ku damarekî bazirganiya cîhanî bû, di nav Dêrikê re derbas dibû. Ev rê di sedsalên berê de Dêrik kiribû navenda girîng a bazirganî û şer û pevçûnan. Bi taybetî di sedsala 15 hejdan de Dêrik wekî navçeyek di bin rêveberiya Împaratoriya Osmanî de bi wîlayeta Bexdayê ve girêdayî bû. Ev yek nîşan dide ku herêm ne tenê ji aliyê aborî, ji aliyê siyasî û leşkerî ve jî cihekî girîng bû. Lê belê di nav vê erdnîgariya stratejîk de çîroka Çildizê wekî semboleke dîrokî û çandî derdikeve pêş. 2009 de xezîne hat dîtin. Di 2009 de li nêzîkê gundê Çildizê li gundê Dihemê xezîneyeke balkêş û bi qîmet ku tev zêr bûn hatine dîtin. Ev xezîne ku bi salan di bin erdê de veşartî mabû, piştî hate dîtin nuha di Muzeya Mêrdînê de bi navê Zêrên 40 Heramiyan têne parastin û nîşandan. Ya ku vî çîrokê balkêş û di heman demê de bi wate dike ev e ku navê Çildizê bi erdnîgariya Dêrikê û nasnameya Kurdî ve girêdayî ye. Hatiye guhertin û wekî 40 Heramî bi rengekî çewt hatiye binavkirin. Ev ne tenê guhertineke navî ye, lê di heman demê de diziyeke dîrokî, çandî û manewî ye. Çîroka Çildizê ku bi salan di nav bîra dîrokî a gelê Kurd de zindî bû, ji alî serdestan ve hatiye desteserkirin û bi rengekî cuda hatiye şirovekirin. Ev guhertin ne tesadufî ye, armanca wê ew bû ku dîrok û nasnameya wê erdnîgariyê ji kokê wê bêne qwetkirin. Di nav gelê Dêrikê de hîn jî navê gundê Heramiya, Heramiyê Çildiz û Guherê ku cihê bazirganan barên xwe lê diguherin heye û tê gotin. Ka çawa Dêrikiyan hiştiye çîroka Çildizê bi navê 40 Heramiyan bibe çîrokek Tirk û Bexdayiyan. Hêjayê lêkolîn û nîqaşan e çîroka Çildizê ku bi awayekî sîstematîk hatiye guhertin û wekî 40 Heramî hatiye qeydkirin. Ne tenê çîrokeke, nasnameyeke, dîrokeke û mafê gelê Dêrikê ye ku li vê çanda resen bê xwedî derketin. Ev çîroka hatiye dizîn em vegerinin xwediyên wê. Îro dem hatiye ku em vê çîroka hatiye dizîn vegerinin xwediyên wê yên resen. Dêrik bi dîrok û çanda xwe ya dewlemend xwedî mîrateyeke wiha bêhempa ye. Çîroka Çildizê ne tenê çîrokeke lê semboleke rastiya nasnameya Kurdî û erdnîgariya wê ye. Divê em wekî gelê Dêrikê nehêlin ku ev dîroka me bê guhertin, bê dizîn an jî bê jibîrkirin. Divê em bi lêkolînên xwe, bi vegotinên xwe û bi têkoşîna xwe ya ji bo parastina çanda xwe rastiya Çildizê ji nû ve zindî bikin. Bi saya lêkolînên kûr û bi kedên sozderê, bi taybetî jî agahiyên hêja hevserokê wê Eyûb Güven çîroka kevnara gundê Çildizê bi rengekî zelal û berfireh hate ronîkirin. Ev xebat ne tenê çîrokekî vedibêje, lê nasname û dîrokeke dewlemend a herêmê jî diparêze. Ji ber vê keda hêjaya ji bo lêkolîn, xwedîderketin û zelalkirina mîrateya Çildizê ez spasiyên xwe ji Sozderê û. Bi taybetî hevserokê wê Eyûp Guven re pêşkêş dikim.